Belê temaşevanê hêja sekarin hêlî me li navenda bajarê Duhokê vê carê me pirsekê giring bi texê hejar û qurbanîderê sinûrê vê parêzgehê bavîn. Bêguman parêzgeha Duhokê cografyekê giring heye bes giringiya vê cografyê gelek cara bûye derdeserî û xulayîşî bo xelkê parêzgeha Duhokê. Bi sedan gund temaşevanê hêja li deverên sinûrî yên parêzgeha Duhokê bi dehan sal e ji rûniştvanan hatine valakirin. Rûniştvanên van jî der bi derê Îranê, Tirkiya bûne awareyî dîtke. Zivrîne ve berîka xalî, gundê wan jî dagirkirî ne topbaran heye bi sedema şerê di navbera pkk û artêşa Tirkiya de. Eve neçar mane yê Tirkî ve biçin qesta bajêra kirine. Eve hatine bo nimûne li pişt min cihek heye dibêjinê Gijebera, çiyayekî hişk, jiyana mirovan, heta jiyana kaînê dijî te danebûye. Ev xelke çûne li serê vî çiyayê bi xwe kolkek çêkiriye bi her halekê bît eyalê xwe li bin de biparêzît. Li sinûrê parêzgeha Dûkê 7000 xanî hene ku bi ku tê gotin bi tecawuz hatine çêkirin lê di serdemeke ev xaniye hatiye çêkirin ku ew deverê tev xaniye lê hatine çêkirin ev dever ku jiyan tê de nabûye esen xelkê hejar bi keda xwe bi ereqa navçavên xwe jiyan li van deveran dirûst kiriye. Aliyên peywendîdar jî berdewam soza didan ku kêşan çareser bikin heta vê deqê jî kêşan nek çareser nebûye xirabtir bûye, teqîdir bûye, bêguman ev xelke bi dehan sal e di van xaniyan de dijîn, nifûsa wan gelek bûye, jiyana wan gelek bi zehmet bûye. Nizanin niha hewara xwe bo kî ve bin, bo dawîrêt hikûmî bin sinûrê parêzgeha Dûkê, her kesekî bi xwe tiştekê dibêjîtê. Êkî ji wan cihê serincê bi gotê li parêzgera parêzgeha Dûkê dibêjin me jûreke haniye melefê te tê de xezin kin heta bizanî va vêrîn çawa çareseriya vê mişkîlê bikin. Min jî negote van berpirsa ez zanim nayê nekir bên jî axiftina yekem û exîr qeyranê hey. Berandê jî ez min çûm xelk min qesta xelkê kir ev ê ev mişkîle hey ev ê bêguman ev kêşe hey ew bi xwe bihên behsê kêşa xwe bikin belku ne li sinûrê parêzgeha Dûkê Serokatiya Herêmê, Serokatiya Hikûmeta Herêmê, Parlemanê Kurdistanê aliyên din yên bilind bibînin, bihên hewara vî xelkî, bihên kêşa vî xelkî çareser kin. Zor car heye kêşeke ev kêşe bi sanayî dê te çareser kin li ber xemsaliya berpirsên mehellî li hemî Kurdistanê nayê te çareser kin îlla bi cîhetê bilind bihêne bilind kirin. Bêguman mişkîla tecawuzata jî temaşeva nêjel hemî Kurdistanê heye li hemî parêzgeh heye bes em dê li Duhokê dest pê bikin. Bo vê mebestê jî min mêvandariya berêzan Nizar Zuhêr ku berpirsê karûbarên yasayê li şarewaniya Duhokê ku serokê şarewaniyê jî min daxwaz kir ew beşdarî bername biket lê ewî gotî ev nûneratiya me diket ew berpirse jî li vê melefê ew baştir pêzanîn heye. Di heman dem de Sebah Babîrî endamê civata parêzgeha Duhokê ew jî kî mêvan e digel komeka Muxtar û xelkê lê qewmî ew xelkê feqîr û hejarên bin van xaniyên ku bi rastî berî çendekê min seredana van xaniyan kir ne cade cade ne ne xedemat xedemat in li Duhokê Duhokê cihekê wisa yê can hêşta xaniyê tu wan ax in yanî bi rastî jiyan tê de bo vî serdemî gelek gelek neşecî ye. Bi her hal em dê vî babetî bi têr û teselî dapêşkeyn. Bi xêr hatina mavê nat xwe dikem. Kak Nizar. Belê. Tu berpirsê yekemî. Bêguman yasa jî li parlemanî derçe 2001 2002 jimara 5 ew xaniyên berî 2000 hat bine çêkirin pêwîst e bêne tapukirin. Lê ev xaniye hemî li berî 2000 hatine çêkirin. Nûke jî digel bî nahêne tapukirin. Xelkiyan bo dirûstkirina hemamekê cihekê besît diviya li hemî derga bide tu hemî derge jî lê girtî nebû. Ev jî tu mecalî bidem ku ez bersiva te bidem. Ekîd ekîd. Ronkirnekê deme ser destpêka te çiku gelek feqira ez gel boçûnê te nînim. Xaseten bi wê çendê ku çareseriya wan hatiye kirin, nexêr. Di esl de zêdegavî li ser erdê dewletê di yasayê de û di esl de tawan e. Lazim e xelkekî vî tiştî bizanît. Lê hikûmeta me û perlemanê me rabûye sala 2002 bi derkirina yasa jimare 5 berjewendiya vî xelkê hejar da. Ev e tiştekê îcabî tête qelemdan bo hikûmetê jî. Nevî xelkî ji ev erdel xelkekî dî kiriye. Belê, belê. Ev xelke, ev xelkî ji ev erdel xelkekî dî kiriye bi xwe çêkiriye. Nexêr bêje ez nike piçklekê Em dê çîniye devan jî dê pêtir behs kin kerem kin. Ku dibêjim piçklekê adil em paxivî. Me gotî ev yasaya der kiriye bo vê texa hejar. Yani ev yasaya ya taybet e bes bo texeka hejar. Belê. Û tête hesabkirin karekê îcabî bo hikûmetê çiku hikûmet rabûye bi cêbecêkirina vê yasayê her sala 2002 were û heta evrûke. Û delîl me yê teyn sevê çendê, me datayê teyn sevê çendê hezarehan xanî hatine tapokirin yê di va feqîr û jara. Û hezarehan. Bes hezareha yê di may. Ev ez nike hême wêrê jî. Divê tu mecalî bide min. Û hezarehan xanî yê hatine qerebûkirin jî ev ê ketine cada û xedemata. Ev tiştekê îcabî tête qelemdan bo hikûmetê û bo perlemanî jî. Çiku vê hikûmetê û vî perlemanî zirûfê xelkê me li ber çavê te welgirtîn. Ev e tişteke bi data ez diaxivim ne ku ez Bes erkê hikûmetê jî xizmeta vî xelkî bike bi taybetî vê taxê. Belê. Ekîd nê min îşaret di pindê dat. Esl data wan e. Lê hikûmeta me zirûfê xelkê me û karesatê bi serê hatîn li ber çav welgirtîne lew ev yasaya derkiriye. Ev e yek. Û sebaret çareserkirina xaniyê zêdegavî zor in. Yanî menatiqê di zorê bi xwe ve girtîn, bi sedan dûnemê bi xwe ve girtîn. Çareserkirina vê arîşê meşakilêt yasayiyê heyîn, meşakilêt fenniyê heyîn, yê tasmîmiyê heyîn. Ew kesê şûl nekirî gel layenê peywendîdar bi vî milefî ve çêdibît nezanît, va tişta hemiya nezanît. Bû nimûne ew taxê te behs kirî ku gijebera dikevte ser berojkê de. Sedan dûnemêt erdî ne. Ev sedan dûnemêt erdî hemî se navê belediyê nînin. Yê hey se navê kesekî ye zîraî ye, yê hey se navê cihekî hikûmî ye, ne yê hikûmî ye. Tu ya tu bêyî vî erdî hemiyê safî key û bîne ser navê belediyê. Ew jî çi ne? Ya ji wê bi zehmettir. Menteqek ku eşwayî hat bîte avakirin. Bêyî nîzam hat bîte avakirin. Eku te îşaret pê dayî li destpêkê çiyayê re hat bîte, kevrî hat bîte avakirin. Zor ev zehmet e heta muhendizê me û textêt umraniya me bo nexşekê danî tê guncay. Ev ê jî wext pê divêt, ev ê jî karekê gelekê mezin pê divêtin. Ferqe ji wê menteqê ku erase bît û ya xalî bît û tu biçî nexşekê dîv dilê xwe bidanî. Paşa rojê de neşerte gazinde bû wan muhendiza bêt, bû textît umranî bêt. Te bo çî ev xedema te kêm danayne, te bo çî cade kêm danayne, te bo çî keskatî kêm danayne. Yanî ev xîlalê şûlê xwe de me ev melûmateyê li ser vê çendê heyîn. Yanî şûl ne hinda bi senahiye û ser hindê jî re te behsî taxê gijebera kir ku zorbeya tecawizê me li wî taxî ne. Berî sê sala kenalekê dî me we'd dabû xelkê xwe ku em ê pê ve û em ê kar ser dikeyn. Berî çend salê bû ew we'd we Berî sê sala bû teqrîben. Ê, heta nûkeyê çareser bûye? Belê ew çareser bû. Çawa çareser bû? Teqrîben mizgîniyê deme xelkî ku nexşe 60 sedê heta 70 sedê li dîv waqe halê wê menteqê hatiye danan. Kengî dê bite dê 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 te praktîzekirin kengî ev xelk ev devere dê te tapo kirin xedema dê bû çend. Belê ez dihême ser wê çendê. Belê. Tiştê ku min îşaret pê dayî menteqek eşwayî bête avakirin zor ev zehmet e tu nexşeyê bo bidanî. Gelek kesê teyn xanî tecawizê teyn razî nînin ku xanî bîte keskatî, xanî bîte cade. Karekê gelekê baş hatiye kirin 60 sedê heta 70 sedê nexşe li dîf waqe halî hatiye danan. Da ku xaniyê xelkî nekevne cada û keskatiya û xedemata. Welew ev ev silbî bû daîra textît umranî û belediyê di zivrî te ve bes se xatira vî xelkî rêjeka hera zor ya va xaniya me kiriyet nexşeyê da ku nerabin, ku nehêne xirabkirin. Ev e tişteke yanî ez mizgîniyê deme wî xelkî. Ev tişteyê bi wiha hatiye kirin. Yanî ev e biryareka niye ve tu dibêjî? Ev ev e karê me bû nûkeyê gihiştiye berhemî yanî di va heyama de dê berhemê vî karî bînin înşallah xelkê. Yanî tê te kirin ev ku mizgîniyê bo vî xelkê ji ber ku eva te gotî meselen mesela tecawuzata bes xelkê kî dî jî hebûye pişt vê meselê. Bo nimûne ev cihê te navakirin gay nizar yanî bi rastî jiyan tê de nebûye serê van çiya re di van di van kevra re di rewşeka geleka xirab û geleka hemara xelkê çi biket. Yanî çi biket heta nûke jî xelkê Îranê zivrî penahendeye yê zivrî yê li bin xîveta de jî kes avriyê lê nade. Tenê ev xelkê wisa mizihê wan jî hez kir vêla hebin û biçine mehela milyonêra û tilyarderê dihokê li wêrê baştirîn xanî hebin. Ez ê delîl cewaba te dem. Belê. Ez ê delîl cewaba te dem. Me datayê heyn. Ji mecmuê 7000 zêdegaviyê meşmûl piyasaya me amaje pê kirî. Belê. Pitir ji 4000 xanî hatine tapokirin û qerebûkirin. Yani ev ev ne jimareka kêm e. Belê. Ev e încazeke bo hikûmetê bo parleman. Ev e şûleke bo feqîr û jarî hatiye kirin. Em fî sifir nekin vî şûlî. Yani ev e cewab li ser pisyara te. Spas bo te. Hîn hikûmet in. Hikûmet jî erkê wê yê herî serekî xizmetkirina xelkê ye. Ji ber ku hikûmet ew budcê destê hikûmetê de, ev welatê xelkî rayê xwe da hikûmetê. Hikûmet jî emanet dê xizmeta xelkî ket. Ya herî girîng xizmeta wê taxa feqar ya feqîr û hejar. Taben ev xelkê van devera hemî xelkekê ew in yê li Îranê, Tirkiya zivrê xelkekê ew in yê sedemê nahemwara zirûfê temniyê deverê xwe. Hicre kirî bû vêre kir. Ew hemî ew hemî li ber çav hatiye wergirtin. Lew ev yasaya derçûye. Belê. Belê kak Sabah ez barim hîn wekû civata parêzgeha Duhokê ev rewşa şopandiye ji ber ku hûn nûneratiya xelkê dikin. Gelo hîn geştine çi derencam? Fêlen ev xelkê musteheq e. Rewşa wan bête li ber çav girtin çareseriyê bû bête dîtin? Bismillahirrahmanirrahim. Berê hemî tişta ez bêjim babetê zêde gaviya ne li Kurdistanê heye ne li Duhokê heye ve. Diyardeka berbelav e li hemî hemî ciha li hemî dewleta. Belê ya dirist ev e tu dê çawa çare çareseriyê bo bînî çawa serederiyê lê li gel key. Ema hebûna wê li hemî erda hebûye. Bes bi qenaeta min rastî ew amaje te pê kir û an bijin ew jimara te behs kirî ku diyar e li daxilî parêzgeha Duhokê ev rûke wekû senterê parêzgeha Duhokê 10500 zêde gaviyet hene 7000 in. Ji wana 4590 heta nûkeyê hatine şin bijin hatine tapo kirin. Ew fermî şarewaniyê wergirtibû belê. 4590 heke tu bê sehkê kak Nizar jî amaje pê kir yanî ev ev biryara 2002 derketî 2003 lijneya hate pêkînan 2003 dumaya 2003 dest pê kirî karê xwe ku xaniya tapo ketin ev rûke em ê heyva heşta 2017 Yani nêzîkî 13 salan heke tu van van xaniya bînî tevzî ke li ser sala piştîngê ser heyva her heyvê kêmtir ji 25 xaniya yani 25 muamela derdkevt yani mana der rojê êk êk muamela rêve çû ku heta tu ez bêjim aha ev gîrobana berdewam vê babetî de rast e. Bijin şarewanî ber hebûne ku gîrobûn bo çêbûye yasaya li parlemanî derçûye wan salahetê te muesesatê hikûmiyê te li vêrê şarewaniyê te yanî bû bû Texîr bûye. Ez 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 belê ega kekar. Ez ji wê pirsiyarê dikim ku ez bijim yani fena kemtir xemî hebû di mewzuê vê tapûkirinê de. Çimkî çend carekê te gîrobûnek te kiriye, wê gîrobûnê ihtimala salekê du sala piştîngî çendîn xanî dê hatine avakirin heta tu careka dî bey mena wê tu mihtacî dîzaynekê dî xerîteka dî bidanî yanî serûberekê dî bidanî Hemî ev guhorî di mena wê di careka dî ew jî tu mihtacî du salê dî. Heke ev babete. Baz nata eger zî dest pê kiriba evan henda salê tu bêjî dî zî dest pê kiriba ev kîşe çareser nebe. Ev da çareser bit. Kêmtirîn yanî şin bijim mezaxtin hikmetê da diçin. Tirtirîn cih dayne tapokirin. Bi tirtirîn xedema da ev rûkeşîna evêt ku em berê zehmî zanin ku gelek ji wan ihtimala salit notê dest pê kirî û berî hingê ew wîrê hatine avakirin. Ev e 2017 heta nûke hêjta şar'in ne hêjta medrese ne hêjta qutabxane ne heta heta dûmayê yanî kêmtirîn xizmet gozerî neçûne wan ciha. Heke ev babete wekû bijin îdareyan bijin wekû wekû hikmetê heke les lê kirbaye Qenaeta min ne ev zade ku ev nûke vê gavê her car yanî ew biyan we ku nûke hemî gava şarewanî bûn we ku encûmenê parêzgehê tîne tin ku ev e êk ji egerê tu ew e ku çinkî berdewam îzafat diçe lewma em bijîn em jî dibêjin heke zî Babetekî girîng heye Kak Nizar îşaret pê da mesela tecawuzata destdirêjî kirin bo ser milkê dewletê tişteke yasayî nîne. Bes ew rewşa vêrê hatiye avakirin hindek xelkî Bi rewşekê bo wan jî hesnet kî hulê bête. Lê hindek xelkê dî berî wan ev erdê firotî anê. Şinî kurê tu vî xelkê dî yê tên bêjine evê nî em dê erdê xwe tapêkin teviya xaniyê te jî parafînê. Muhîm ev e pirseke din e. Li Dihokê kî ji her çend sedê tu şê bêjî an çend xanî ji van musteheq in ku rewşa wan bête li ber çav girtin û hene jî musteheq in ku fî'len bêne xirabkirin tecawuzeke sor û sor e. Kak Hekar heke tu heke tu biçe babetê zêdegaviya rastî çend coreke tên zêdegavî. Ev rûke wekû wekû nivîsîn zêdegaviyê heyn eslan ne zêdegavî ne. Parêzgeha Duhokê daxilî senterê parêzgeha Duhokê li mehelê ku li salê şêstê xwe lê hatê avakirin ev e xaniye ev e xaniye tîva wê de xaniyekê hey yê yê dirist e berî heta berî salê heştê hatiye çêkirin ihtimale bes wê egerê hindê ku ihtimale wî nedîtiye ku bi zerûret bêtin meselen ew ê Pisola 120 çêket bi îhtîbar bes bû cihê tecawuza evê dûmahî de hate çêkirin ne çêkirî ev rûkê tê de vê taboken tu neşê bo tabogey. Corekî dî meselen yê hey evê ku ku berî nûke me behs kirî ku ev xelke ji ber haceta xwe ji ber muîziya xwe çûn wê wextê de hatine çêkirin. Corekî diyê yê yê zêdegaviyê heye ev rûke ne zêdegaviyê xanekê yê êk xurfeye ji jebera belkû ev rûke li vê parêzgeha Duhokê û di îhtimala xîlalê sala 2017 de xaniyê du tabeqe Li parêzgeha Duhokê hatiye avakirin daxilî senterê parêzgeha Duhokê. Ez vê vê pirsiyarê dikim. Çawa xanî hat avakirin? Ka dewrê polîsî? Ka dewrê muraqibê belediyê? Ji dîna te dest xanê du tabiq tecawizî hatiye avakirin. Dest rûyişti li pişt vê meselê. Belê belê yanî xanê tecawizî hatiye avakirin li nav cihê kes de ku em bijîn yanî xedra e. Baş e ez vê pirsiyarê dikim. Muxtar wê meheleyê hey, polîsê heyn, bijîn muraqibê belediyê heyn. Û heta du mahî ihtimala muxtarê me ihtimala gelek hindek karê dî bikin vî karî nekin. Erê vê pirsiyarê dikem vê gavê yanî guneha kiye. Lewma babetê zêdegaviya yanî me'el esef careke dibêjim zêdegavî bes bo feqîrî hesab tê de kirin. Kewata kewata mebesta me jî ev ye bû bû feqîrî bû bû feqîrî. Berhal muxtarê gijebera li vê rê heke ew bi me bavît. Gijebera taban bara pitirê li wê rê ye û serê wî çiyayê hişk û heta nûke bi dîtina te Te dîvçûnê bikirî tu muxtarî bû kêşewe heta nûke nehatiye çareserkirin. Bû îlacek li vî xelkê nehatiye kirin. Ewil em sipasa got ke în qenatê 24 ku li me biya xudan. Em hîviyê dikin ku yanî hemû mesûl, hemû berpirs xwe li vê ayşê bikene xwedan hemû dizanin Xwedê gije bera mintîqeyeke heta nike bi Xwedê wekîl heke beraj bene hindeka bi Quran naçirê. Belaş belaş. Ê heta nike mesel nîvê lê pêşmerge ne bi Xwedê malê şehîdan in ew niyet xerîb hejar Koronayê wan xwedê hemû zan her ne koronayê da berê xwedê heta nike koronayê wan ne şareke ne tişteke hemû hemû bedbext û etişt û dibên sala 2000 heta nike heta 2000 heta nike bira. Ê baş e her dibên me çêkin me çêkin baş e hende malê tey xwedê wekîl e mesel qemî deh nefer in du xurfe ne. Ê baş e pa heke tecawiz xurfekî dî zêde ke nahêlin û dibên muxta ka bû me were wîrê bira wela qanê bira qanîn bû bû feqîr ne wekî seydayê gote. Bo çi qanîn bû feqîr? Bo bo ma îla feqîr tiya bin. Belê Muxtar, te te seredana cîhetê di berpirsê dikirî yê daîreyê hikûmiyê dikirî bi dîtina te bo ev mişkile nayête çareserkirin an cihekî dî dina aw an jî bene kempa an îlacekî li vî xelkê Xwedê bicê me hêvî ye me hêvî ye xwe lê bikene Xweda ne bez vê carê hingo xwe meselan gelay carî dîbin mesel ev tişt ku mîne vek bikin û ser ser mavzû baxivin da ev evê hejar mesel vê mişkile ev tişt bin û Bo ta heta ki bo tapona Bo bo ez vê dibêjim te tu yê ke aya dayira xwe li we nekiriye xwedan rotîniyat hebûne xemsarî hebûye. Seyda Nizar gote hema heta niketî bijin qanîn mesel textî textît bedil bî bedil bî bedil baş ba di çend textî bedil bin di ba bo pake textît bedil bî hema hewe hêla ban evêt feqîr evêt hejar evê meselen du xurfe hey deh nefer di pa qanînê dan bila bo xwe bo xwe çêken du xurfe di pa Muxtareke maykê nêzîkê devê xwe bike da dengê te baş. Belê. Belê. Ev cê em hîvî dikin û hîvî dike heza ca hîvî dikin. Xwe li arêşê alemê dikene xwedan eve hikmet ya me ne hikmeteka mesel ciyekî diye. Eve ne Silêmaniyê dê be. Em heme ehlê Duhokê ne da rehmê bi baş e feqîrek hema Ev xelkê ev xaniye çêkirî çawa ev erde bi dest kevtike? Çawa ev xaniye çêkirin û xelkê boçî ev xaniye çêkirine? Boçî li cihekî baştir nebû? Quran Quran ege me ji bîr nebî bi Quran ez dê bû te sûnd xwînim xwe hekar. Here belaş Belaş wan xwe tene bike. Heke hendey belaş heke hendey belaş çûne tu wan xanê de dê çim Quran naçin. Ev jî bo xwelî Ew ev xaniyê çêke ev erda çawa dest kevtiye kî rê kiriye? Ev xwedê vî cî hemû ke ke kes nakaça maz. Êdî wela eva mal eva mifrot eva hor hor kes kes mazûn zan kaça. Cê me hêviya jî ka hekar tiştekê dî jî hey. Eva mesel ev xaniyê ku ava dikin. Hinde ca hinde qet'eyên nabêna heke sibe mesel ev tiştî me hêviya wan qet'a jî wan mesel bedbext feqîr in hejar in xwedê xwedê ehlê ehlê gije bera jî heke sibe hat û bête tapo kin jî nebêjin wela dê bi hindê tapo kin ya misaada alemê bikin çun alem feqîr e bira. Belê Muxtar ez ê heke pêdîkê careke zivrin eke ew xatîna rextê te ve me baxvît. Belê em û tiştekî. Eka dikê dî maxvît tikaye înê tat ke vêrê baxvin enî cur baxvin û mişkîlê tên. Ev bibore Muxtar. Belê kerem ke. Kerem ke. Ez hîvîdar im bav bin. Ji ber ku berî divê me bernameyê de hemî mişkîle hebûn. Heke hîn vêrê nebêjin hîn çi tirsin. Bav bin bav bû. Bira bi xêr hatina hat kîn bi duhokê. Spas bi te. Bi xêr hatina her du mamosta jî dikeyn. Spas. Bes min bo kak Seydayê Nizar dibêjim. Belê. Bîst me hikûmeta li duhokê hey û me perlemanê hey rast e ser çava. Bes tecawizeke ez ê bo bêjim serê tavareşî erdê gundê min e, aqarê min e. Erê. Ez xelkê gundî me. Bo min naçîbît ez Mirafiqekê haştê dîwana heve çêkem, keprekê çêkem, çime bin bes bi xwe mêrekê av dem. Bi rex min ve yê tête avakirin xanekê îmlaq. Çim hedef Emîd Îmadî bêj bira memnû e nehate çêkirin. Min gotê birayê sabkê duhî pêr telefoneyê kî kir bêj wala bira ev emrê mihafizî ye. Çim hedef Zawîtel def Neqîb Şivanî bêj tem bira wala destê me destê hindeka digehte fêqî hindeka nagehte fêqî. Ev caba wan e. Çima def muhafizê Duhokê Sedayê Ferhad nayê çima def. Memnû e. Nahêlît bo. Na nahêlît. Midîr mektebê nayê çima def. Ez yek carê çûm wasteyê çima def. Birayek ez wasteyê bîme def. Min reqemê Sedayê Ferhad bi xwe peyda kir, min telefona wî jî kir, caba min nedaye. Min lî sere bo firê kirî. Heqel merîfe şexsî ez ê ku dinyasîn. Min Duhokê darek nehêlaye û hemî dibêjin qanûn e me hikûmet hey. Baş e hikûmet bezê wereqê dete berpirsa an zengînê Duhokê an an hefikçiyê Duhokê. Û ez peyamekê digihîme Sidê Ferhat ez hez kem bes pênc deqa sobahî bî dozba bî saleka bî bes pênc deqa ez bes cenabî bibînim. Belê heqê te ye tu bibînî çunka ew parêzgeh bi dengê te bûye parêzgeh wî bidarî serenca te bûyî geşt bît. Spas dana herim çem çi te Belê. Belê spas spas bit ez zivrim cem ve. Cewaba birayê xwe dem. Belê. Belê. Sebaret tavereşê û ev xanî li wê hatine ava kirin ez bi data dibêjime te û bi delîl dibêjime te ku Seydayê Ferhad cenabê muhafizî ewil kes bûye ku ew tecawizat hemî rawestandîn ev e êk. Yanî ew nebû em neçiyaynî. Wê tu rawestiyayî ne jî nûke. Seyda tu ê bijane. Ez temam kem. Ez temam kem. Bibare da pirsiyara xwe temam ke bersivê temam ke. Ev ê yanî emrê wî neba bi xwedê me desthilat nebû. Quweta xwe ya rawestandî. Û ne bes ew jî teqrîben pitiş not sedê ji tecawizatê am jî Seydayê Ferhadê te rawestandî. Û îctîmaê li gel me kirîn. Gel layenê peywendîdar kirîn. Yanî xeta sor e nûke tecawiz. Ew êk. Ez ê temam ke paşkê tu caban bide. Ew êk. Û ev xaniyê li tava reşê ava kirîn û serê gira ava kirîn ez bêjme te jî layê yasayî ve eva çi zaman nîne birayê min. Eva çi zaman nîne sobehê yasa cêbecê bibîtin bêne xirabkirin jî. Hîç zamanek nîne. Yanî ew ê ava kirî jî lazim e vî tiştî bizanîtin. Kewata umêdekey Seyda min ew cihê xeta sor e. Piştî eydê xutba piştî eydê xanî hate sebkirin serê çavê tavareşî bi req bive. Delî sedem za sobê me dîf terab sara xwe deve me ser wê qetê. Ez gel te me bes kak hekar. Seyda te dîte mekteba çîmentoyê. Ez tê hey kak hekar şebekê xirekê tu şî herekê polîsekê bidaniye ber. Zêde gavî de hebît. Seyda mawade te polîsera Seyda afwan. Bes vî şebî jî indekê te indekê te xelet kerken be hindê polîsê hey dadgehê hey de vî xelkê icraat. Bes ez hez kem hinkî nizbê bi derêxînin. Nizbê derêxînin yanî behsî mirovekê kir ku şexsê yekê el dihokê yanî ew kes Me gelek dem da te bibire xelkê dî Yek pirsiyar yek pirsiyar. Yê dibêj ev neçên polîsa dayîne ber her şexsekî. Saytara polîsa ya li binî hey. Sobayê dê dev polîsa ra mawadê çît. Ev ev emrê kê ye? Dibêj dê em nizam ihtimal emrê muhafizî nebît. Bes navê muhafizî ev tekê li dihokê da. Bî bî navê navê endekan Yê li ber dergehê Seydayê Ezîz. Seydayê Ezîz Serenca degeş Serenca degeş pisma me gelek wext da te. Em dê paşê yê defa be. Ev haletê tu sab gehîne me heke me de'we lê nekir gazindê bikin. Gehîne lanê pen. Ez ê ez ê li cihê xwe hemî gava gehîne me me eqsamê meniyê tek yê dîvçûna tecawuza me yê Kewata kak kak Nizar kak Sabah jî yê dibêjît li Dihokê waqeyê hey kesekê xaniyê du tebeqê çêkirî keskatî baxçe yê bi xwe kiriye xanî qetê daye findeka çimku kesekê destê tu yê çîto xelkê mezinê li pişî ve kes neşê dibêjî. Ev e çêd bîtin rêja yanî bêjme te point sadê bît û negeştîne me ku em dawê lê bikin. Hema bû çi heye, bû çi heye yanî. Kak Hekar bi dehan dawe me yê dikirîn, bi dehan sedan xanî me yê xirab kirîn. Mirovê desthelatdarê di nav de bila bên kerem ken bêne xurfa min, bêne def min ez dê bo în me derê. Xudan desthelat me daweyê lê kirîn, me yê xirab kirîn, me karê wayê rawestandî. Kewate hîn amade ne dîfayê li vî xelkê ku heqê wan hatiye xwarin indekî bi zorî erdê wan dagîr dikin dîfayê lê bikin, bibine parêzerê wan. Kêşê wan çareser kin. Weke ev ê evê dibêjît. Ev texa hejar. Belê. Yani ev ev erdê wî dibêj kê kê gondê min ev erdê birayê min behs diketin ev erde neyê tapoye ser navî erdê maliyê yê hikmetê ye. Hikmet dê mihafazê ser ketin. Û ew heke gundê wî jî heye biçît hema bi keyfa xwe nexêr lazim e bigehîne cihê peywendîdarî. Yani ne negeş ke heke bigehîte wî çi icra Mülahazaka geleka muhim ne ila bigehîne cenabê mihafazê. Cenabê mihafazê çi ew ew dem belê çawa. Belê. Belê spas bo te. Bibore me gelek wext da te kerem ke. Bira bi xêr hatina we dikin û bi xêr hatina cemaetê jî dikin. Ez muxtarê gundê Maltaserî me. Aha Maltaserî. Gundê Maltaserî ne vê gavê gund e. Wextê gundê Maltaserî hey em ê bêjin ji tanket Girêbasê û heta çite Zirka ev menteqe hemî nebî. Û vê gavê bêjin tecawiz li Maltayê. Tecawiz eslen tecawiz Maltayê nekire, tecawiz hikûmetê yakî û tecawiz şebê nekire. Çawa hikûmetê kiriye? Ev xaniya ev xaniyayê wextê hatiye avakirinê bi salit salit sîha û çile de hatiye avakirinê ev gunda. Gelek mêjê ye. Temeniya li parêzgeha Dûkê jî kevintir e kewata. Qedîm bila ew xwe jî dizanin bila sehkinê keca qedîmtirîn ne Malta ye berî her vî tiştekê. Vê gavê ev Malta piştî ev xerîtê vê doma yê belediyê dest pê kiriye hatî çêkirinê li Maltayê. Ev xerîtê hatî çêkirinê eslen mirov li deşteka deşt bitin mirov neşê tu yê xerîteyê çêkit ev xerîteyê gav li ser edrê Maltayê çêkirî û gundê Maltayê qedîm e rast e gund e. Şari'ê çêkirîn. Ewan şari'a em hez dikin bila bên wan şari'a menteqeka şari'ekê sîhê êxistiyê. Em dibêjin werin li ser navê alimê tapo kin. Hemî ev xaniyet qedîm in. Bînan tapo nakin. Yê diketin şari'î. Ev şari'a bo çi tecawuz? Tecawuzî nekire. Şari'ek diyê yê şari'ek diyê êxistiyê. Baş baş ekîd ekîd ê me defte. Belê. Şari'ek dîşkê êxistiyê 15 ye yê nîva Maltayê re înay seyda. Ew şari'ê 15 be yê êxistî teqrîben 70 80 xaniya. Tapowa. Baş e. Baş e spas bo te ew xatî ne sal me defte tu naxiftî tu nukeyê te bila xwe dirêj ke bo mêvanekê tu bo na pisyara xwe nabêjî te bo cer'et nîne seyr e yanî em ê tatîn behsê mişkilê te bikenî bo na tu bo tu bo bê mayî digel taxvî em vê razî nabî an tu viya makî digel bavî an bin vekî ve em hez nakin bavî em hez kin ew ê me ya vekirî bît. Muxtar te çi reyeka dî maye? Min ayê mayê seyda. Me ev dawet xwe çi edil nemayne Gandî, ne beledî û ne mihafid û ne qeymeqam û ne hizb û çi edil me nehêlaye. Vê gavê em ê dibêjin babo werin wan şari'a bo me vekin van şari'a. Belê. Hindek jê tapo. Belê belê Muxtar gelek spas bo te. Temaşevan hêja hindek çipkê di baranê tên. Taban gelek jî germ e. Nizanim ev çipke ve jî nîmeteke. Ez hêvîdar im ev sedeme kêşevan jî çareser bê ve jî bereketeka dî bît. Belê kak Nizar Seric gelek bo te hebûn. Te jî got em dê bersivê din kerem ke. Bersiv li ser devera Maltayê. Malta serî ez bêjim behsî dikir. Erê. Muxtarê berêz. Malta serî rast e. Gundekê kevn e. Çêbît em hemî nebîn wextê ew xanî hatîne avakirin. Lê salê hefteya û salê şêsta çêdibîtin te yan jî cîranê te sîmek li dor dûnemekê dor pêç kirbît û bi xwe girbît. Ev rûke wextê bajêrvanî dihêt bêşte te ka tu xaniyê xwe Tenê bi xwe tap û bikewiyê dî bi deme de bikeyne cade û keskatî tu razî nabî. Û halet me yê teyn berî çend rojayê hatiye def min, tenê cadeka şeş mêtrî dê vekeyn destîriyê nade te me. Û çi pê nîne jî û tecawiz jî heye yanî gazinde bû hewe jî dizivirî te ve. Wextê hewe cada berfireh bivêt ka kekar, wextê te cada berfireh bivêt lazim e tu jî zarîbekê bidey. Tu jî pîçekî hewşa xwe tengtir lê dikey. Salê sîha çila yê Ew ew dirist e, ew we ye, ew we ye. Yê tapu hebîtin em tearrizê wî nabîn îla pirêkêt qanûnî û tewîza wî bideynê. Belê. Eger maykî da muxtar, eger maykî bikar bînî, Belê. dema Bije ez dengê te tevîya temam kem kak Belê, hekar. kerem Belê. ke. Bila ew bersiva xwe bide, kerem ke. Belê, muxtarê ezîz, wextê beledîye nexşekê bo cihekê wisa danî tê kevin, lazim e paşerojê de gazinde bo wî kesî nehêne kirin ew ê nexşeyê danî. Yanî lazim e cada wî ya rêk û pêk bît, xedematêt wî hebin, keskatî hebîtin. Li vêrê zorbeya xelkî miarada me belediyê dikin hevaha jê nîne. Yanî ji tê ew mîsalan bûte înay berî çend rojeka cadeka şeş mêtrî em ê tênê ku vekeyn mecalî nade te me dibêjte me ev erdê min e û berî sîh 40 salayê min e û ez mecalî nade me û çi pê nîne jî. Xaniyê wî jî me yê tapo kirî. Em bêjin ev hewşa te ye û ev sîme ye rake da cadê vekin her bû te û bo cîranê te jî. İznê nade te me. Belê kak spas spas em pitir dê çînye ser engilê babetê ku mesela van xaniyê diyê. Kak Sabah Çi bête kirin dîtina te? Yanî bo vî xelkê çi îlacê bête kirin? Madem rengekî efewî ev xaniye çêkiribê, masterplaneke xirab bît, rûyê bajêrê kirêt kiribît. Kewate we çi kiriye? We çi pêşniyar daye hikûmetê? Çi bikin berjewendiya vî xelkî de bît? Veguhêzin bo cihekê dî, cihekê dî bo wan destnîşan bikin? Wek hekar babetê çareserî rastî du du bo yanî mecala digirin. Hindek karê tu çê bijî tu stratejî nevê tu şor ser bikey. Hindek kar jî yê nûkene tu çê bikey. Ew karê tu stratejî tu ser şopkê heta tu babetê zêdegaviya xilas key berî hemî tişta ev ye ku babetê şin bijîn guhorîna yan bijîn dana made ma yanî jimara pênc yanî yasa jimara pênc çinkî mudeyê vê bête zêdekirin wextê de hate kirin çinkî her ya gîro bû we careke dibêjim desthilat sebebe yê vê goribûnê vêya bitin perleman tiştekî nî derbixit vî babetî de. Du Babetê dabeşkirina parçet erdî ku nikeve gewer parêzgeha Duhokê ku yek ji wan parêzgeha ev e çend sal e nehatine dabeşkirin. Gelek ji vê xelkê îhtimale pêşmerge ne, îhtimale heyî mamosta ne, îhtimale heyî ji ber her egerekî nikeve gavê ewî nêzîkî 21 hezara bi parçet erdî wekû nav nivîsîn de xelkê ten parêzgeha Duhokê newergirtine. Heke evî evî parçeka erdî hebaya îhtimal nediçû erdê tecawuz ava ketibe çimkî ew parçe mafê wî ye wî hatiye dan û Wereqeya pehê ku vê didanê heta niha nedayê, egerê hindê ye ku heke tu vê bikey, ev e jî xalek e. Xaleka dî wekû tiştekî stratejî îhtimal heye gelek dewleta bi kar îna babetê çêkirina ji bijin şiqa meselen mustefir bên ava ken û piştî hinkê ser ser sîstemekî ev xelkê jî mustefîd bit û beramberî vê yanî bijin tenazulê ji erdê xwe bikin. Kaysa babu bire ez îzafek bi axivina te berî nûke ji erd dane xelkî. Ev dane pêşmerge bê xelkê mustexbî belam ev xelke ne şevî erdê ava ket. Erd firot bi xwe tiştekî dî pê mustefîd bî. Kewata tu 200 mître 250 mître de şexsekê neşê ava ket wekî te gotî îla çi ye gelo bû nimûne şiqa çê ket hikûmet. Şiqekê 200 mître tişê 20 şiqa ser çê ket. 20 xelkê îstîfade. Min min behs kir ku ev ev êk ji wan çareseriya ne ew bi tenê çareseriye bes heke tu behsê stratejî bike bes hindek diyê teyn îhtimala mesela em bijîn serî heke tu bijî tu Nehêlana meselen babetê zêde gaviya tu îhtimala rastî mihtacî rêveberiyeka taybetî di vî bawerî de şol ketin. Heke te vêtin tu kontrola vî babetî bikey viya bitin te heta Tu nîne rêveberatiya taybet? Nîne. Te vêt mehkemeka taybet hebidin. Ew jî nîne. Ev rûke ne ew jî nîne. Ev rûke ew kesê tu konû kevê gavê zêrevaniyê li ser babetê zêde gaviya dikin kak Nizarê hazir. kêmtir e, jimareka gelek geleka kêm e, destelatet gelek kêm e, ez xwe gel wan kom bûn berpirset wan e, bişte te eslan me me hind panzî ne ku em şên geriyên ku da bizanin kalkîrê tecawuzeke ye. Bilî salahiyeta ne wan? Deselat jî heke hebin gelek ji ser wî re di êk tedexulêke Ev halete hebûne? Ê heyin belê. Belê. Bije xezdan pê wextê tu vê haletê de tu vê bibînî tu neşê yanî vê bikey. Babetê dî yanî yanî mewzuê Guherîna berdewam ya ya van van kesa evê ku vî karî dikin ev êk ji wan çareserî ye. Babetê dî careka dî bêjim heke me divêtin ma babetê zêde gaviya çareser keyn viya bitin em mezina dest pê bikeyn. Ez ê vê axiftinê bibêjim. Ewî birayê jî behs kir. Mezina çawa yani? Ez zan nûke bêjim te kak hekar. Nûke vêga vê kak nizarî behsê tavereşê kir. Me rêza heka berî nûke çawa bû bes muhîm ev tavereşê nûke bit berî nûke bitin Bijim bê ata xwe tavje kirin. Pişt vê seda dûkê em zanî vê gavê vilêt hatine ava kirin. Kêmatî bi kêmatî ihtimala du sê salat mayne pê ve hate çêkirin. Û ew ew xanî ew xanî bi tecawuzê hate çêkirin. Yani çu çu pê nîne. An an ihtimala wekû wekû wereqeya pê wergirtî ku ev e yasayê de dibêjin beyt da tabi rîfî. Yani hekî êkî bîstanek hebin. Kay sabah kesê ji van kesê ji van feqîr in. Kesê ji van ew yên derbider dîtî. Ez vê pisyarê dikim. Bê serê van gira van çiya ev zerre vêla çêkir. Evan hemiya evan hemiya çimentoyê bû, çoya xîzê bû, çoy kibrokê bû, çoy necarê. Yani bas muazzez mukerrem yê çatê ve û cewekê terfiyê dî. Ev hemî hatine ava kirin yani ev evê ku ku nehêlin bête kirin ev hemî kî vebûne. Lewma ev babeta rastî. Belê spas spas bo te spas bo te dê zewre me cem mêvanên xwe be. Biçim ser kak Sabahê. Evê xudan desthilat û tecawiz kirî ez careka jî dubare kim eve. Yani eva çi zaman nîne ewelen. Bes xanî heyî tir muazzez mukerrem tê darîn te xwarê keyfa xwe hat û çî yê bêt xwîzê bû çî çîmentoyê bû çî temî tiştê bû Em wek yasayî me gelek pêşniyarê tên bo çareserkirina wa jî ew rêjeka geleka kêm e ez bo te bêjim bes ku tu bêjî ew erd bi wana bimînî tu û bê beramber Heke rêjeka kêmî bes bi bes sedan du nima ev heyî Belê belê bes ez vê tiştî tekîdî jî dikim heke ew erd bi wa mat paşerojê de em wê gavkê bila gazindê bikeyn. Yanî me pêşniyarê xwe dayne layenê peywendîdar bo çareserkirina wê arîşê jî. Belê. Pêşniyarê tenê besî giring e bêde çareserkirin kî dê me axivît. Ma yek dev ke, kerem ke, kerem ke xal. Belê xal kerem ke. Em bi xêr hatina we dikîn. Spas bo te xal. Em wêne hazir bûn. Nisbeta cenabê Seydayê gotî ewraq an tiştek delîlek heye we ev erdej kê kirîne. Erê ev giring e bo min jî. Pê heyn yêt istinsaxkirî û tebe'kirî ez filan kes kurê filan kes ez vî erdî difiroşime te bes hikmet sibehê xirab kir ez pê mesûl nîm ema erd milkê min e ew êk ya duwê jî berî heyamekî çend monîka hatine gije bera ew qit'a xir muhamî girtin da pare bi xwe pilgirin û kes nebû li gel wan baxivit yani eve çi an bi me tap bikin an jî bi ser me de bîne xwarê de em rehet bibîn. Yani mişkile çi yani çi cihê bu yani bu bu ev mişkile madem ma topo jî ew dî pê heye mustemsek pê heye. Heta heta wereqe jî kê dayne hindeka heta yê tatîn eve êkî ji wana wereqe jî ka dayê ku tap bikin û bi sedehat wereqeyê daniye gotiye bi rast in yê têlayne. Ber çi ber çi gotiye rast in. Dê çîne belediyê belediyê dê bijit me ya xilas kirî teslîmê muhafizê kirî çîne muhafizê dibijit çi bo me nehatiye me dibêt êk bo me diyar kit esbabê tu çine an bo me tap bikin An îlacekên me bikin. Kewate kay nizar bo hat nûçinê vî xelkî dikin vî rengî. Mamê Ezîz. Ez Mam Hecî ez barim serincaw ya ya rast anî wê dî. Ez babê şehîdî me jî û çar kurêt min jî pêşmerge hen. Heta min gamê jî êk jî tiştekî bo me nakit. Çi erdem çînî jî kes bo me nakit. Ko tu li kîrê hatî tu li kîrê hat ke vêrê tu bi xwe gundê te li kîrê ye mam. Ez gundê min ê Kobilî me bes ez ê li bêrê Gije bera. Belê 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 spas bo serinca te mam. Me li serê bername jî amaje pindî da. Babetê devera Gije bera. Yanî ez bar nakem ji vê salê derbas bibîtin di dest pê ket taqbûkirina xaniyê wan û 60 sedê yanî ev e hindek esrar ez ê bi te bêjim yê di karê me ne 60 sedê heta 70 sedê miraata xelkî ya kirî ku xaniyê wan bi guncin li gel wî nexşey 60 sedê heta 70 sedê gel dê bo tabu bikin belê ez bar nakem belê ez vê mizgînê demê ez bar nakem ji vê salê borî yanî gelek kêmtir jî ku tapoyê hatiye tomarkirin nexşe hatiye tesdîqkirin. Belê kak spas kadî kê dî mavî vê rexiya bûn Ne ne li vê rexê kê dî mavît Belê mam kerem ke tu jî. Ama kerem ke. Pêşekî ez sopasiya vê cemaetê dikim û her du seydayê berêz taybet seydayê nizar. Ez silav nas dikim. Seyda min sê sualê teyn. Sê sual. Yê maltayê ne. Xwezî ez hêj nemirî qesîsa derê xaniyên me hat ba çêkirinê ew êk dev girê maltayê û piştîngê ev rêka girê maltayê ji du mîtro nîvên Heta tête ser şar'î trafik tê ew jik min dîtî hêj ez nemirî şar'ekî wêrê vekirî. Û piştî hingê ji Seydayê Nizar axivneka dî jik ya xaniyê di me dorê di girê Maltayê. Ew sê çar xanî li gel me'melê ew yêt îstîlam kirîn û em ê ta hêlayne hilawîstî. Eve her sê yêt giştî ne yanî ne taybet ya min bi xwe ye ya xelkê me xirekê ye. Ew xanî yêt mayîna wisa ne me radikin û ne têlin em ava dikîn û ne têlin em firoşîn. Bes min zanî ba ka mesele eve Mam Hacî spas kewata kayê Nizar ya wazeha serinca van barêze kewata îlacekê bû bînin. An xanî ser per rifînin an bû çêken an îlaceka dî bû bînin. Nisbetê qesîsê û ew cadê ev her du ke me amaje pê da. Me caba muxtarê berêz da li sevê çendê. Xelkek lazim e biçekê harî kar bîtin. Yanî em zor mianat me yê li gel xelkî heyn. Yanî her yekê hewşeka geleka mezin a bi xwe girtî û xaniyekê di nav de ava kirî ew hizir diket ku ew hewş jî heriya wî ye. Wextê te nexşe dana, nexşê sala 2017 ê ştiyê sala hefteyê nîne. Lazim e tu jî zarîbê bidey dê te hesin kefte eqarê te jî kak hekar. Yanî heke Cadawiya berfireh bît bila qet'a wî 200 mêtir bît. Bila bila ne 1000 mêtir bît. Ew 200 mêtir dê fî deh bîtin, dê qîmeta wê jî bilind bît. Ema bi nisbetî ev xaniyê ku hatîne muelliq kirin û heta nû kes çare bû nedîtîn. Heket meşmûl bin piyasa jimare 5 an dê hête tapo kirin an dê hête qerebû kirin. Û me îşaret pê da ededê 7000 4500 ê mualice bûn. Ev rêja mayî jî yê kar ser dikin dê dê çareser bin. Lê kesek jî milahazeka geleka muhîm. Çi xêzan hikmetê û bajêrvaniyê ji xanî ne derê xandîne. Ev e jî yanî lazim e miraata vê çendê jî bête. Ev ev rastiye jî lazim e bête bête gotin. Ma ne weye? Yanî zêdegaviya tête kirin xelkê me ne taban. Hemî mirov û kesûkarên me ne. Bes giring e jî heleka vî xelkê bête dîtin. Ne êlê xaniyê xwe ne rake, ne zêde ke, ne ava bike, ne bikirî, ne firoşî. Hema her tê de mîtekî xwe. Heke te şûleka bênîzam kir, Bê nîzam kir lazim e tu tehemilê jî bikey heta bo te hel ketin. Ez milahizê deme Bes giring e helekê bînin nika kî nizanî hin hikûmet û hin berpirsên giring e helekê bînin. Gelek ji wayê hatine helkirin yanî me îşaret pê da min nevêt ez dubare kem eve. Yanî eve eve tiştekî îcabî tê te qelem da. Heta kak Sabah jî serincayî jî hebe dibêjî. Wergirtin jî yanî îstîlam kirîn yê tatîne Nêzîkî xanî me ku xutbe katî dê êne keşf dê. Ev xatîne jê ke bûn bavît. Ev xatîne jê ker bavît. Belê kerem ke. Destpêkê spasî hewe tiyam rastê ku inge ev derfete de me. Belê spas bide. Xêr hatina hewe jî tiyam. Wekî rastiyê ka ki nizare zê rexnekê ser te girim. Belê. Bê dilê te em bînîtin. Çimku ev em ra qişe. Heqîqet te tiştekê can got. Rast e. Evî feqîrî tecawizîya kirî. Erê vê hikûmetê jî tecawizî diyal bi xelkê nekiriye? Çawa yanî? Yanî evî xelkê te gotî xelkê me tecawizîya kirî. Evî xelkê ev xelkê ew e yê me ji bo tecawizî kirî kakê min. Bes min îbara Ev e muhafizê çarê ye. Ez hez kem tu berfiz Guhê psiyara min. Muhafizê çarê e têt. Belê. Erê ev gorîne çi lê hat? Ev xirîte çi lê hat? Belê. Çend reîs beledî hatine danan û çend rabûne. Ez ê rexnê li hemiyê girê me hemî jî me tniyasin. Ez wek avretey navê gijebera tavim, navê gijeberê avretê gijebera tavim. Xire ew in muxlis û xudan şehîd û xudan xudan wîca ez neşêm hemî tişta bijim heqîqet. Îhtiram bi te kak Nizar, min rêz û îhtiram bi te hene. Herwesa min wekî ez ê bêjim rexne me yê se hikmeta xwe heye. Her muhafizê têt. Her muhafizê têtin me hemiyot niyasît. Rast e. Seredana we dikene muhafiza? Nexê. Kak ez hez kem erê eva muhafiza. Eko birayê min gotî kesekê heta nûke hatiye gotî erê xelkê me çi diketin. Me şehîdê tey. Ev e sê sala evî xelkî xir xudan pêşmerge ne û şehîdin. Erê ev xelke bin van van kul wellahî eyb e bo me bi xwedê eyb e. Wellahî eyb e kesê xwe li vi feqîre nekite xudan ev feqîre ev e çand sal e ka tu bes vê bersifê te behsê xirîtê kir ne pisyarek adî kak Tu te behsê xirîtê kir û te behsê evêt xudan erd û erdê wa zîraî evê pisyarê ez hez kem çunku te got em bes e em têr bûn. Bêje dibêje babo ka çi zanyarî te hene ser vê meselê? Û em bi navê taxê gije bera taxwîn bi heqîqet çimku xelkê me muxlisê me ye. Ew xelke Hatîn serinceke ey bêjin bêjin indekî teyên ev erde xelkê lê kirî babêtan kurêtan nişniyê dibênî bê tapoyên me tevî ev xelke li vêrê biçîte derê û mihamiyê tîn nizam çi Beyî çend roja beyî çend roja enê ev emanê min got enge wena taxî dê pitir pitir ew rêya xelkî we girin bi heqîqet. Ev xwe eve Eve. Kak Nizar, min îhtiram bo xelkê xwe hene û ez xwe çemînim bo xelkê xwe, bo şehîdêt xwe, bo Belê, serinca xwe bêje, serinca xwe bêje. Xas wan avreta evêt xizmeta çasala xizmeta pêşmergeyê ken taxê gijebera. Û erê ev avreta. Erê bo çi tu dê erdî firoşî? Belê. Û ev xelkê kirîtin û ava kirî yan qit'e bi xwe çêkirî bo çi carekê tu dê bêjî erdê min e? Nûke bû zîraiyê te? Bes rexneya ser hewe bi heqîqet. Tu wekî mehamî. Ez hez dikim tu min carê bidem. Tu wekî em hemî yek ku tu niyasî. Rexne min li ser encûmenî jî heye. Xas Sebahê çimku ew xwe danî berpirs û mehamiyê vê vê menteqê li xas mihafiza Dihokê. Erê ev ez mihafizê çare ye. Kesekê xwe gotî heve ev e ka ev xelkê me çi lê tinin. Bes e bila bes bîtin. Eger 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 ne wext eger hînk Çareseya xelkî bikin, bikin eke neken. Bêjne xelkî wulay ne şerm e û ne eyb e. Em bûn gena ta Spas, spas wextê te. Em ji paşê min gelek wextê. Du kelîma dê caba xişka xwe dem. Ji ber ku Bes du kelîma tenê. Me mizgîniyek da hewe û me dubare jî kir. Ez zêdetir nabêjim hewe. Vê neqlê soz bê soz bê xatin vê neqlê ev mizgîne nete cêbecêkirin dê bernamekê di wekî vî baştir jî be. Min rexna se încumenê mihafizê jî hey. Încumenê mihafizê an her kesekê pêştê Hewlatiyên me xeletiya kirî, tecawuziya kirî. Erê wica ez ez neşêm hemîşe bêjim hema bi Baş. Xatî senicadege ji gelê spas. Kak Ew du kelîme bûn. Me mizgîniyek ve dayî me dubare jî kir gelek. Ez nabêjim eve. Tamam. Kak Yê me mizgîniyê day. Hîn dê çawa çavdêriya vê ken fi'len weqa nehat pê heye. Evê xatînê gelek tiştên tiştên giring gotin. Min gelek tiştê te heye. Mesela qet hêvî û daxwaza min kakê me ez hez kem tu min carê Wext wext min nemaye wext min nemaye. Xwedê dê me wextê te mînît. Min kak Nizar ez hez kem tu bi şexsatî hat çimku tu xwe danî nûnerê bi xelkî û tu bi nûnerê xelkî hatî. Xwe hindekê dî hat bûne. Ne ku tu hat bûye. De ez law gel axim. Hema hema serinca te bon jî gel. Televîzyonê xir jî me dibînin. Her mihafizê hatî û bila mihafiz tê bigehin. Ka mihafizê çarê çend e û vê wextê. Şinî ku erê xelkekê mitehim e. Belê belê spas spas bota spas bota wext neba wext neba spas kay sabah bibore qadî serinca te geş kay sabah kerem ke. Careka dî dibêjim yani babetê zor me defte. Babetê zêdegaviya weqeekê li hemî erda heyt tu çawa teamulê li kel kêne mewzuê uqûbekirina xelkê ye. Xala dî Yani xelkek derde ser ya xwe ne dar ya xwe vê çêkirî. Ez çi dibêjim birayê xwe. Yani ev kak nizarê hazir e. Biryara 415 li 2009 ya derketî bû ew gundê dikevne hidûdê şarewaniya li parêzgeha Duhokê nefsî vê biryarê hatî li gundê Masgê hate cêbecêkirin çendek xane hatine çêkirin mucered kesek bedil bû cêgirê parêzgarî berî nûke cêbecê dikir kesekî dî hat ewî ev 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 ya ev biryara hate rasand erê tu dê tu dê xelkî lî fiyasa bê an diyasî keyfa xwe teamilê dike keyfa xwe biryara da tamam ke da tamam ke xala dî Nûke vê gavê li parêzgeha Duhokê çendîn gundê heyîn dike nûke berî nûke li hidûd min ew ê ku nûke behs kirin ku ihtimale hey mesela Maltayê ye, Geverkê ye, Şindoxa ye, Şaxkê heta du nûke. Ev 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 babete bi çi hel bitin yasa jimara 25 li 2012 ya derketî tefsîlî tê de heyîn ka çawa têne çêkirin me çend cara li parêzgeha Duhokê ev babete bi ser kî bo çî nayête cibêjkirin dibêje te hêjta rênma nehate. Tabii eger niza zan Kak kak sabata te pisyara kak genim bibore bibore wextê me nema mayka girtiye. Bes ez cewaba Kak saba bibore dê me defte kak nizar kak sabata besê tiştekî kir. Her kesekî li duwîkê taze bête îdarê wek keyfe xwe teamulê dike. Hîn civata parêzgehê ne, parlemanê mehelî ne, çavdêriya muessesatê tenfîzî ne li vê parêzgehê. Hîn çawa vê qebûl dikin? Bo ev tê kirin. Min min behs kir kak kak Hekar. Kewata hîn jî tometbar in ser vê yekê. Temam temam yanî xwe weqeekê ev in parêzgeha Dûkê ne ku bijin dîfaa ji xwe dikin wek encûmenê parêzgeha Dûkê. Bes ez behsê Weqeekî dikem ku ev ke ev ev texîra berdewam û te yasa hebûne tu pê cî yanî van van çareser key û û berdewama ji bîr neke teb'an ji bilî 10500 a 7000 xaniyê dîn û ke îzafe bûn van 10500 ku dibine 7500 çinkî vê gavê te bêtasê hat te evrîkê hat te bêsirê hat te qesara hat ev jî zêde bûn 7000 dijî zor spas zor spas çawa biradereke yeker zor kurdî belê ka sabah demê me zorê kêm e ser xêle 13 sala tu 4000 Serinca te geş, gelê spas, eke bi kurtî, kerem ke. Kurtî. Xêratina her du mêvanêt ezîz kem. Ma eke nêzîkê devê xwe bikê. Xêratina her du mêvanêt ezîz kem. Spas bi te. Pisyara min taybetî ser êtîtê vê gavê êk pisyar. Êtîtê ema bi carekê qanûna wê helweriya ye. Çawa yanî? Nîne. Yasa tê de nîne. Yanî ciheke xweş e yanî her kesekî biçe bi xwe çêke. Wek belediyê berêz wek belediyê yê destnîşan kiriye eve gund eve sinûrê belediyê. Rast e. Qanûnî hatiye avakirin, belam yasayek bû daxilî wî gundî nehatiye avakirin. Nîne. Hema here gundê te bi xwe ava ke. Ew yê firotî, yê diyê firotî, yê diyê firotî. Çarpêş mektebê tatîne avakirin li wêrê. Ew mekteb dîfiyasayê tatîne çêkirin ku qet'a bifiroşin. Belê. Her qet'a îhtîmala qet'a ku firotî bû çara, bû pênca. Belê. Ev e êk. Ev e bernameyê tîtê. Belê. Wekû cenabê kak Nizar gotî me dê rojek hêt ev e dê xirab bin. Meselen sedê yan Belê, belê spas serinca te geşt, serinca te geşt. Kak Nizar, Belê bes de yek deqe bes ez xilas kem da da mewzuê bigehît. Kurtî gelek. Baş her yekê sed defterê lê de dê çawa kak Nizar lê xilas ket. Serinca ve jî belê spas bi te. Kak Nizar, eger em ya vê xatînê dest pê çar parêzgehê te rewşa wan her ev e. Dibêjî te çi Belê rewşa wa dîf imkaniyatê dixwe. Her çend em mizgîniyek te de em dê dîpçûnê bikeyn havê em pê mesûlîn jî gije bera em mizgîniyê dê nêko şiraş dê salê derbas nabî dê dest pê ket. Hema ez dê her we bêjim yani ya gije bera ya safî Tu berpirsî ev wehda tu dey nûke nûke raya giştî xir lê agehdar e yani ev te wadê bi çand keseka nade. Çi pê nevê tiştekê min heylewa yani nexşeyê hatiye pesendkirin rêkê usulî. Ev jî xweş e divê bernameyê dest mizgînê hebî tê vîdarî cê be cê. Yê xilas bî û li tapoyê jî derbas bûye. Çûye tetqîqa tapoyê. Tetqîqa tapoyê jî ev e deh roj e kelê. Yani inşallah ez nabêje te proja, da se min nebî te mal. Çend serinceke bin bo te wextê me gelekî kêm e heke bi kurtî. Bi nisbetî êtîtê belê nûke zebteka ê xistiye êtîtê ji gundê êtîtê ştî îcazekê ştî semahekê denê wextê çî dixaniyê xwe ava diket. Deqek binê me. Belê. Bi nisbetî kak Sabahê jî ku cêgir hatiye guherîn yasaya eva taybet bi gunda ve nehatiye cêbecêkirin nexêr. Rênma sala 2017 bû me hatîn. Berî çend heyva şnîkayê bû me hatîn. Ser wê yasaya kak Sabahî amaje pê kirî û ya li def min ew rênma. Belê. Rênmayê di jimare êkînê sala 2017 ne. Yanî ji nîko ew rênmayê tatîn û dê dest bi kariyê te kirin înşallah. Belê. Dawî serinca te kak Sabah gere te serince. Walla ez bêjim ev ya hikûmet 2012 yasa derketî 2017 ji nika rênma derbê xet ku de çawa tapûkey du. Ew ew cihêt ku nikevê gavê ku tecawizin Berêzekî afneka ciwan got, Ne wan tecawuz kirî belku hikmetê tecawiza kirî çike eslen wexet kê wexte ew erd ava kirî ne planê dana bû ne mister plan hebû ne xerîte hebû ne çi nebû. Xelî vêga vê hatî vextê vêga vê hikmetê têtin çi vê çareser ketin viya bitin ewî tewîz ketin bo tapo ket şarî jî ket ewê şarî jî bikeftê bo wî tewîz ket çi pare bo tewîz ket çi qet abdetê eve çareserî ema ez bêjim Tu tecawizî ev e berî gelek van deverayê teyên ku dizanî eku min gotiye di careka dî berî berî plan bi ser plan û berî xerîte hebitiye danan ev rûga vê tu teamulê gel vî bikey ev e vê zararmend nebitin. Tu vê tu çawa te'wîz key bê tapo kir şarî çêgey medresê çêgey û ew ê dikevite xedemata jî bo te'wîz. Belê spas kewata temaşevanê ja îdara parêzgeha Duhokê aliyên jî bêguman hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li Duhokê ev gelek babet yên bi taybetî tecawuzata xwedanên van xaniyan ke çi rewşa xanî çêkirine, çawa çêkirine mustemsakatê wan çi ne, hatine dabêjkirin bi têr û teselê. Vîdarîn aliyên peywendîdar bi cidî li rewşa vî xelkî têbigen. Xelkekê feqîr e, musteheq e, pêşmerge ye, qurbanîder e. Bi her hal enî kurê vê vî parêzgehê ne babo musteheq in, xizmeta wan bête kirin. Tê wan jî ku tiştek hebî, bi vanek hebî li bin ve bijîn. Bi îstîrehet bi her hal em hîvîdarîn ev serince geş bîte cihên şolejî heta careke din. û dabêjkirina pirseke din a giring bi rewşa xelkê Kurdistanê veke. Bêguman temaşevanên ji mesela tecawuzata li hemû Kurdistanê hey û zorbey ew tecawuzata ji bilî ende girê stratejî dewrûberê di bajaran de mesûla destê xwe danaye ser bi sedan dunumê di erdî kê xwe bi xwe bi keyfa xwe tê de çawa vê tehamulê dikin yê dî hemû feqîr û hejar in. Taşan giringî ev yeke bête berçavgirtin û çareserkirin. Berhal ta dîdar Xwedê digel we bît.